Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e. erê bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Rojbaş Azad. Rojbaş mamosta. Rojbaş Bawer. Rojbaş mamoste. Hûn Kurdî hîn dibin. Erê. Belê. Baş e. Em hûn peyvan hîn bibin baş e. Baş e Baş e. mamosta. Baş e Bawer. Ka tu bibêje. Ev çi ye? Sêv. Ev çi ye? Penûs û qelem. Derî. Ev çi ye? Çaket û saqo. Ev çi ye? Tren. Le ev? Pilav û sol. Bijî Bawer, bijî. Tu jî her bijî. Mamosta. Bêje. Ji kerema xwe mamosta em dikarin lîstika peyva bilîzên? Tamam. Bawer tu bilîstika peyvan dizanî? No. Ev çi ye? Baş e, ez ê te fêr bikim. Binare. Niha ez ê tîpekê bibêjim, yanî ez ê herfekê bibêjim û Azad jî wê herfeke din lêzê de bike û em ê peyvan çê bikin, tamam? Tamam. Tamam mamoste. Mesela Azad, ez dibêjim A. Ga. Dedît, herfek lêzê de kir û peyvek çêkir. Dîsa, Ka. yeka din, Ta. yeka din, Na. bijî Azad. Tedî bawer. Erê min. İja em ê jî bilîzin. Lîstî xweş el gora te. Vallahi xweş e. Tamam. Deka îja dora te. Ez ê herfekê bibêjim. Mesela ez bêjim û. Mû. Bijî yeka din, Du. yeka din, Rû. yeka din, Tu. bijî bawer. Her bijî ji min re. Mesela li dîmenê binare ev çi ye? Nan. Le ev, Ov. le ev, Şîr. bijî. Ev çi ye? Penêr. Ev çi ye? Mast. Bijî bawer. Azad îja dora te. Belê mamosta. Li dîmenan binare û navê wan bibêje bê ev çi ne? Baş Ev e. çi ye? A. Ew. Dest. Ev çi ye? Mel. Ev çi ye? Çîp. Ev çi ye? Çom. Le ev, Zêk. le ev, Pişt. bijî Azad. Bawer îja dora te. Kal dîmenê van lawiran yanî van heywanan binere û pê derxe bê ew çi ne. Hela tu navê wan bi kurmancî dizanî. Ev çi ye? Masî. Bijî. Ev çi ye? Pisîk. Le ev çi ye? Küçük. Û se. Yani se. Bijî. Le ev çi ye? Hesp. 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 Bijî. Ev çi ye? Ker. Bijî bawer. Azad îja dora te. Belê Ka tu mamosta. dîmenan binere û wan nas bike. Ev çi ye? Berx. Le ev, Beran. le ev, Zin. bizin. Bijî Azad. Le ev çi ye? Çelek. Le ev, Meymun. baş e. Ev çi ye? Ew. Mişk. Le ev, Meş. bijî. Hûn pir baş fêr bûne. Aferin jora. Bijî, Bravo. bijî. Bijî her bijî mamoste. Bravo Azad. Gava ku mirov bixwaze navê tiştekî bipirse, mirov bi Kurdî çawa dibêje? Hûn dizanin? Ev çi ye? Ew kesek e. Ji ber wê gava ku mirov li kesa dipirse, mirov nabêje ew çi ye. Mirov dibêje ew kî ye?
Lê gava ku mirov li tiştan dipirse, wê çaxê mirov dibêje ev çi ye? Mesela, azad nîşan bide, tu dixwazî bizanî bê ew kî ye? Ne wiha? Ew kî ye? Ew kî ye? Lê gava ku tu navê tiştekî li ser maseyê bixwazî bizanî, wê çaxê tu çawa dibêjî? Ez dibêjim ew çi ye? Yan ev çi ye? Te fam kir? Ha. Ji bo tiştekî nêzik, mirov dibêje ev Ev çi ye? Heger li dûr be, gelekî li dûr be, mirov nikare bi destê xwe bigihêjiye. Hingê mirov çawa dibêje? Ew çi ye? Ha, tiştê nêzik, mirov dibêje ev çi ye? Ev çi ye? Belê. Tiştên dûr, mirov dibêje ew çi ye? Ew çi ye li ser maseyê? Ew çi ye? Ev ala ye. Tu dibînî bawer. Gava ku ez dipirsim, ez dibêjim ew çi ye? Ji ber ku dûrî min e. Lê gava ku azad dibêje, ew dibêje ev çi ye? Ji ber ku nêzîkî wî ye. Tamam. İşte nezik eş wî dûr e. Te fam kir? Belê. Fem kir. Roj baş Azad. Roj baş mamosta. Roj baş bawer. Rojbaş mamoste. Hûn Kurdî hîn dibin. Erê. Belê. Baş e. Em hîn peyvan hîn bibin baş e. Baş e Baş e. mamosta. Baş e bawer. Ka tu bibêje. Ev çi ye? Sêv. Ev çi ye? Penûs û qelem. Derî. Ev çi ye? Çaket û saqo. Ev çi ye? Tren. Le ev? Pilav û sol. Bijî bawer, bijî. Tu ji her bejî. Mamosta, mamosta. Bêje. Ji kerema xwe mamosta em dikarin lîstika peyva bilîzin? Tamam. Bawer tu bilîstika peyvan dizanî? No. Ev çi ye? Baş e, ez ê te fêr bikim. Binare. Niha ez ê tîpekê bibêjim, yanî ez ê herfekê bibêjim û azad jî wê herfeke din lê zêde bike û em ê peyvan çê bikin, tamam? Tamam. Tamam mamoste. Mesela azad. Ez dibêjim A. Ga. Te dît herfek lê zêde kir û peyvek çêkir. Dîsa Ka. yeka din, Ta. yeka din Na. bijî azad. Te dî bawer. Erê min. İja em ê jî bilîzin. Lîstî xweş el gora te. Vallahi xweş e. Tamam. Deka îja dora te. Ez ê herfekê bibêjim. Mesela ez bêjim û. Mû. Bijî yeka din, Du. yeka din, Rû. yeka din, Tu. bijî bawer. Her bejî ji min re. Mesela li dîmenê binare ev çi ye? Nan. Le ev, Av. le ev, Şîr. bijî. Ev çi ye? Penêr. Ev çi ye? Mast. Bijî bawer. Azad îja dora te. Belê mamosta. Li dîmenan binare û navê wan bibêje bê ev çi ne? Baş Ev e. çi ye? A. Ew. Dest. Ev çi ye? Mil. Ev çi ye? Cîp. Ev çi ye? Çom. Le ev, Zik. le ev, Pişt. bijî azad. Bawer îja dora te. Kal dîmenê van lawiran yanî van heywanan binere û pê derxe bê ew çi ne. Hela tu navê wan bi kurmancî dizanî. Ev çi ye? Masî. Bijî. Ev çi ye? Pisîk. Le ev çi ye? Küçük. Û se. Yani se. Bijî. Le ev çi ye? Hesp. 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 Bijî. Ev çi ye? Ker.
بجی باور آزاد ایجا دورته بله، کتو مامۆستا. دیمەنا بنەڕە و ناز بکە ئەف چییە؟ برخ لە ئەف بەران لە ئەف بزن بزن بژی ئازاد لە ئەف چییە؟ جێلێک لە ئەف مەیمون باشە ئەف چییە؟ ئەو مشک لە ئەف مێش بژی هون پڕ باش فێر بوونە ئافرین جۆرە بژی بژی برافو بيجي هر بيجي ما مستحيل برافو عزام Gava ku mirov bixwaze navê tiştekî bipirse, mirov bi Kurdî çawa dibêje, hûn dizanin? ئەف چییە؟ Ew kesek e. Ji ber wê gava ku mirov li kesa dipirse, mirov nabêje ew çi ye. Mirov dibêje ew kî ye? Lê gava ku mirov li tiştan dipirse, wê çaxê mirov dibêje ev çi ye? Mesela, azad nîşan bide, tu dixwazî bizanî bê ew kî ye? Ne wiha? ئەو کییە؟ Ew kî ye? Lê gava ku tu navê tiştekî li ser maseyê bixwazî bizanî, wê çaxê tu çawa dibêjî? Ez bêjim ew çi ye yan ev çi ye Te fam kir? Ha Ji bo tiştekî nêzik, mirov dibêje ev çi çi ye? ye? Heger li dûr be, gelekî li dûr be, mirov nikare bi destê xwe bigihêjiye. Hingê mirov çawa dibêje? ئەو چییە؟ Ha, tiştê nêzik, mirov dibêje ev çi ye? ئەف چییە؟ بەێ Tiştên dûr, mirov dibêje ew çi ye? Ew çi ye li ser maseyê? Ew çi ye? ev ala ye Tu dibînî bawer. Gava ku ez dipirsim, ez dibêjim ew çi ye? Ji ber ku dûrî min e. Lê gava ku azad dibêje, ew dibêje ev çi ye? Ji ber ku nêzîkî wî ye. تمام işte nezik eş bir dure. Te fam kir? Tam kır. Mane kundi, buname. مانه